باش تماشاگران هجای برنامه مجار کو میوانک دیسامبرنن بجاره می سر بریار کنگره پکیکی یا دوزمین راوستن و کیزانن پیشتی کو ربر گلی کرد ربر عبدالله جلان بیشتر هفته ثبات ده دکلراسیونک برای گشتیر پار بکبو و خواستی بو کو پکیکی کنگره ها پک بینه بجوی کنگره ها پک بینه و دیسا خفصه فکر سروی کیجی کنگره پیکات و دو تازه گرانی ده انجامنامه برای گشتیر پر بکر امی به مجاره انجام کنگره و پشتره لازمه کی چی بکه به مجاره امی به هفسرو که کنه که اول ما برز احمد کراموس رو باقون دم باش برز کراموس دمک باش سلاورس نه گرم کنگره پیکات و ام خوازن به مجاره بوارج پر بکن بنرخن سری هم به کنگره و بریار کنگره چه شروع بکن بگمان کنگره PKK یا آورته کل سربانگوازیا برز عبدالله جلان کو هاتبو کرن هم دناو جواکا کرد و کردستانی ده هم جی ده اصل هرمی هم جی لطوایه جیهانه رنگ ودانک برفره لگل خوانی لطوایه جیهان جی نتویه کوی بگره امریکا بگره لولاتین اوروپا همو یکیتی اوروپا بگره پیشوازیه که باش و خوش لوی بریاره ورگرد بگمان ورگرتنا بریارێکە بەوی ڕەنگی نەهەسانە تو کار و خەبات و تەکۆشینەکە پێنجی ساڵی لە پێشخوا بدە پێشخوا ڕابردووەکە بەوی ڕەنگی هەبە بریارێکە گەلێکی زەحمەت بریارێکە گەلێکە دژوار بریارێکە و بە هەموو شێوازێ خوا بە هەموو ڕەنگی خوا نرخاندن آنالیز یه تکوشینا پنجی سالی و یه دما کو اف ریخستن هاته دامزراندن به چه آرمانجه به چه مبسته به چه هدفه کو هاته بو دامزراندن دما کو بریاره که به وی رنگی بده جبو پاشا روژا هدف آرمانج و مبسته خواه یا تفگیرا کرد یا جی پرسا کرد و کردستانی ده او جی محقق لسرهاتیه راوستاندن دما کو سالین هفته ده کو بریار هاتا ورگرتن کو پارتیه که بوی رنگی کو دامزرنین بگمان دی شرط و مرجن گلکی جدا ده بو yani doğan şartın ku habuna Kürt telaffuz kirna pırsa Kürt ya jî helwesta devleti û devletên herêmê bi heqîqet de rewşekî gelekî cudatir de bû. Bêguman tekoşîn û xebateke di nav pêncî salî de qonağa pêncî salî de nehesane. Lê em di sed sala bîst û yekê de salê 2025 de de rewşeke nû de de konjüktûreke nû de de cîhaneke nû de de serdemeke nû de em dijîn. Bêguman pêwîstiya biryareke bi vî rengî ku hemû şert û merc yên vê serdema meynû pêvajoya nû pêwîstî bi biryareke wiha bû. Em bihêvîne ku ev biryara hatiye wergirtin wê biryareke bibe zemîn û esasê çareserkirina pirsa Kürt bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û li deverên din de. Biryara bi vî rengî ne bandor û te'sîra xwe ne li ser Bakurê Kurdistanê Türkiye bitenê li ser her çarbeşê Kurdistanê li ser tevaya herêmê bandorekî gelekî mezin deng veda û reng veda. Em bihêvîne ku bi vî rengî bête nirxandin. باشه نها لسر بانگا ربرا پروژران PKK گاواید اولی دیگه که آداری ده آگر بسی کن پیشتاجی شش پنج و شش هفته گناهی ده کنگره پیکانی و دوازه گناهی ده انجام رفتن لیل آلیده جی بانگ پارتی سیاسی رخصین سیبیل پارتی پارلمان مافیا مروان و حکومت و دولت جی کردن که داری حقوقی و سیاسی ده گاوان بابیجن
لمنرن هیچ تجدید بردام که هیچ داری حقوقی گاونا کنابتن هون بیسک ما پارتیان سازین جواکی و حکومت چهارشو بکن قۆناغ û pêvajoya ku PKK û Brezûcilan gihîştiye vê astê ya jî vê demê ya jî em pêvajoyan nû ku niha em li ser qise dikin şirove dikin ne pêvajoyeke danûstandinek diyalogeke nû ye û ne ya destpêkê jî de de nav tevgêra azadîxwaz bi taybetî em behsa PKK dikin ku ji salê not û sê not û çaran de di dema ku li Tirkiye Serokkomarê Tirkiye Turgut Özal bû ji wê demê de pêngavên ya jî destpêkeke pêvajoyeke nû li di nav tevgêra azadîxwaz û raydarên dewleta Türk de ku hetanî vê demê çendîn pêvajoyên bi vî rengî ku hatine destpêkirin gihîştine radeyekê lê di hemû danûstandinan de di wan pêvajoyan de çareseriyeke mayên de ku nehate dîtin ku hemû têk çûn bêguman ez bawerim ku ev pêvajoya nû ya şeşemîn e ku di navbêna tevgêra azadîxwaz û dewletê de ku bi vî rengî pêve diçe eger em li ser van qonaxa li ser van dema em rawestin di hemû qonaxan de me ji ber sebebên cuda cuda rewş û konjüktûrên cuda cuda aya divir de durustiyek an jî samimiyetek an jî daxwazek an jî amadebûneke ku di nava terefa de ku vê pirsê çareser bikin peyda bibû nebibû zemîn û konjüktûra çareseriyê di vê demê de peyda bibû peyda nebibû ew cê münaqeşe û şirove û nirxandinê gelekî berfireh in di qenaeta min de li ser van demên qonaxên ku bişûyîn demane ya jî demên qonaxên berê ku dema sebebê destpêkê çibû bo çi negîştin encamekî bo çi encamekî û çareseriyek jê nehate holê gelekî berfireh hatine münaqeşe kirin şirovekirin nirxandin em niha di qonaxeke nû de ne bi taybetî ev qonaxa nû çi li cîhanê dibe çi jî li Rojhilata Naverast dibe yanî mebesta min li herêmê de ku em demeke dûn dirêje ku destpêka guhertinên di hemû cîhanê de û li Rojhilata Naverast de ku di rojevê de ev di salên notî de destpêk kiriye ji we ve malûm e ku behsa Büyük Ortadoğu Projesi ku tê bas kirin yanî ew proja mezintirîn ya li Rojhilata Naverast ku hin guhertin li herêmê bin ji ber ku Rojhilata Naverast herêmek ye ji wan herêmên ku di cîhanê de bi hemû rengê xwe tijî pirs û pirsgirêk nakokî an jî bêîstikrarî an jî ku hîn hesabên ku li ser herêmê dihatin kirin ku bi carekê bi dawî nebûye ji ber vê sebebê jî de li tevaya Rojhilata Naverast nakokî gengeşî û aloziyên bi vî rengî gelekî berfireh in bêguman ji salên notî de pêngavek ji bo guhertin an jî dîzaynekî nû ku li herêmê ku pêk were dan hemû rengên tekoşîn û xebatê di holê de bûn lê di qenaeta min de ku di van çend salên dawî de eger em salên bihejmar bînin berçav ji 2022 de ku şerê nabêna Ukrayna û Rusya de ku pêk hat ku 2023 de li Rojhilata Naverast
شر إسرائيل حماس وحزب الله وإيران وطوايا هرمي ده شخوا برسا كرد لهر چار بشان بله تایبەتی لە باکوور سەرێ ساڵانە کو ئالۆزی و ناکۆکی و گەنگەشیە بڤی ڕەنگی دەبوون بە هەموو ینی کۆنتەکستا کێشەیان ئالۆزیان ئان بله پرسکرێکان لە ڕۆژهەڵاتە ناوەریئن کو هاتبوو لە دەڤەرێکێ ڕاوەستیا بوو ئەگەر ئەم vê rewşê bidin berçavê xwe li Başûrê Kurdistanê statûyeke de facto li Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê statûyeke fermî ku di sîstema federal di anayasa de yasayên bingehîn ku li Iraqê ku statûya hatin nasîn li Rojavayê Kurdistanê ku rewşeke de facto derketiye holê evana rûdanên nû ne geşdanên nû ne li herêmê de li Bakurê Kurdistanê bêguman rewşeke bi vî rengî derket ku di her hal û karî de tarafan li ser vêya em wek tê xuyakirin jî ku ne ji meha cotmehê 2024 ve ku dest bi van danûstandinek wa diyar ku beriya wê demê jî de danûstandinek di navbêna raydarên devletê de û bi rêzocelan ku li girava İmraliyê ku dest pê kiribûn tev ku dibin wan şert û mercên tecrîdeke giran de lê danûstin paralel wa xuyaye ku ji meha adara 2024 de ku danûstandineke be aya sebebên van biryara yani ez dixwazim ev biryar di rewşeke di çi konjüktûrê de ku hatine derketin holê dixwazim wê bibêjim aya di orta dewletê de û raydarên dewletê de û bi rêzocelan de tu mutabaqateke wa diyar ku protokolên fermî û terefên sisiya di van danûstandina de diyar nabe yani naye te eşkerekirin hebe tunebe najraya giştî ve nayên zanîn ji ber wê sebebê jî de ew bûn zemîna ku îde ku dest bi pêvajoyekê weke cenabê we jî bas kir tiştê ku di destpêkê de dema ku hevdîtin û bangewaziya bi rêzocelan ku çê ji raya giştî hate dayin du mijarên sereke derketin holê yek jê ew bangewazî li PKK dike ku demildest kongre xwe haziriya kongre xwe bikin kongrê li darxên biryarekê bistînin hem PKK ku dawî li hebûna PKK bînin weke partî weke rêxistin ya duwem şerê çekdarî dawî li şerê çekdarî bînin li ser bangewaziya bi rêzocelan ev her du biryarên gelekî girîng ku di kongrê de hatin şirovekirin münaqeşekirin û hate biciyanîn naga tiştê ku wa diyare ku fesexkirina hilweşandina Partiya Karkerê Kurdistanê û biryara duwem jî ku dawî anîna şerê çekdarî de tekoşîna şerê çekdarî de ew anîne aya li hemberî wê dewlet li gora nexşereya eger ku nivîskî jî tunebe yani de mutabaqateke axaftin û di nav danûstandina de diyalogê de muheqqiq wê hebe yani lê wa diyar e heta niha tiştê ku dikete ser milê Kurd li ser tevgêra azadîxwaz eger çendîn zehmet be zor be an şert û mercê wê hebûn pêwîstiya wê hebûn şert û mercên konjüktûra siyasî û bi hemû rengî li herêmê li Kurdistanê zemîna wê hebû tune em van şirova û münaqeşa hemû bidin alîkî lê tiştê ku ji Kurda de hata xwestin bi dilsoziyek bi an jî ku erkê diketin ser milê tevgêra azadîxwaz bi cî anîne pêwîst e niha samîmiyet û tiştê ku ji dewletê tê xwestin aya li hemberî van daxwaz şert û mirca
ارکو وظیفهین کو دکوه سر مل دولت چیه و دیاره حتانا پشتیوان پینگاوا تو هلوست نه هلوست ببیجم آنجی تو پینگاوه که کو پیوستی به هی سر مل رایدارن دولت کو بجیبین و نایت دیتن یعنی آنجی داخویانین به وی رنگی کو چندین جارا جبورaya گشتی هنک داخویانیا ددن لی تو واتیه که وان داخویانیا حتانی کو نکوه مرجیه حتانی بجی نبه حتا پراکتیزن نبه باوریا گله کرد به نایه جبر وی سببه جیده جبر وی سببه ده پیوسته اگر اف پیو آجو لگور شرط و مرچ لگور ریکفتن آن لحف کرن آن دانوستاندن تو چه ناویله دکه شخوا دسری دم دخواست از ببیجم اف پیو آجو حتا نها رایدار دولت ناخوازن ناوکی لیکن آیا اوا یا پیو آجویا آشتیه a çareseriye, a demokratizebuneye, an ku brastî istikrarekelerimi, an jî ku brastî baweriya devletê û devleta Türk, raydarên devleta Türk baweriya wan pê hatiye ku îde dem hatiye ku pirsa bi şêwazên siyasî û aştiyane û bi avakirina civakeke demokratîk ku ev pirs û pirskirêk bête çareserkirin baweriya wan pê hatiye nehatiye ev testeke imtîhaneke gelekî girîng e li pêşiya dewletê ye pêwîst e eger duristiya xwe samimiyeta xwe daxwaza çareseriyê li gel wan hebe pêwîst e divê qonaxê bidin destnîşankirin yani evaya demeke gelekî girîng e ji ber wê de û piştgiriyeke gelekî berfireh mezin hem li Türkiye hem li Kurdistanê hem li Rojhilata hem jî li cîhanê ji bo vê tiştê heye û ez bawer dikim divir de wê derkev holê tişt hetanî demekê ku ev pirsa bi çi rengî ber bi ku ve diçe çareseriyeke çawa tê şirovekirin münaqeşekirin an jî bûyê rengî dibe ev biryareke geleke zehmet bû biryareke gelekî belkî lê divê bû em vêya jî bizanibin بخواسی کو زحمت بو دیروکی بوشی dîrok zehmet bû dîrokî bû û li qenaeta min de gerek yani qudreta siyasetê û çareserkirina pirsên siyasî civakî û hemû pirsên ewlekarî û nastema û bi wî rengî de pêwîst qudreta wê ew e ku di pêşbîniyê dibîne eger evaya ku heta niha ez dixwazim vêya jî bibêjim heta niha dewleta Türk ya jî raydarên dewleta Türk li bo raya navdewletî ya giştî digotin em dixwazin pirsgirêkê xwe çareser bikin bi şêwazekî bê terör bê ku şer û pevçûn hebe ku bi rêgayekî demokratîk çareseriyeke siyasî ku em vêya jê re bibînin niha Kurda ev tişta pêk anîn Bangawaziya Birêz Öcalan ku ez vegerim ser wê noqteyê jî de tiştê ku di dawîn wê bihatana gotin û kirin Birêz Öcalan derxiste asta pêşî dereceya pêşî hem fesekirina PKK hem jî dawî anîna şerê çekdarî bi vê daxwazê û biryarên PKK ku di vî warî didanin niha li pêşiya dewletê tu sebeb tu hüncet tu behaneyekî ku îde vê pirsê çareser neke nemaye yani tiştê ku wan heta ana di danûstanên siyasî de yê dîplomatîk de peywendiyên navdewletî de di asta di her astê de digotin em dixwazin ev pirsa bête çareserkirin lê bes bîne nihaka Kurda ew hemû li destê dewleta Türk wergirtine pêngava li hêviya pêngavê dewletên ku wê çi çareseriyê li gel xwe bîne باشه tam divê pêvajê de ji nav şûr de lazim e kî çi bikî bi taybetî parêzvan mafê mirovan hukukna siyasetmedar
iş buna ku ev pengav tekeve pratike uş buna gavin şember benavetin şu vajan zaman Ali Kurdan u Partiyen Kurdan Resne Kurdan hem erini peşvazi kirin hem gav avetin le devlet hen gavin şember naveti şu buna ku gavin şember jari devlet benavetin yani Ali hukuk siyasi de ki lazım şibke. بله نه ده جروجا ایرو و بر به پیش و ده قناعتم ده گلک قادان ده گلک ملان ده کو کارو خبات پیوستیک به هیه یک جوان خبات نهری پیوستی اف دم دبه دما کو ارکک اساسی سرکه و استراتژی دکوه سرملی گله کرد Evet. سازیه وان ریخستنین وان کو لگورا شرط و مرج دمه و پیوستی دمه da asta siyasi de, da asta civakî de, avakirina civakeke demokratîk bûnê de, xwe birêxistinkirin, daxwaz û hêviyên xwe ku bîne ziman. Ew jî bi hêzbûna civaka Kurd di hemû astan de ku kar û xebata xwe, tekoşîna xwe berfireh bike, saziyên xwe li gora wê ava bike, xwe li gor wê xwe birêxistin bike, li gor wê ku daxwaz û talebên xwe ku ji bo raya giştî yê rewa ku bête kirin de. Ev yek milêvê ye. Yani dema ne ku biryarên Kongra PKK helweşandina PKK û bi dawîanîna çekên şerê çekdarî ne bi sebebê bêhêviyê bibe bêmoraliyê bi eksî wê ku em karibin îlhamê ji kar û xebat ku ji wan ji întensyona ji mebesta ku çima biryarên bûyî rengî girtin em jê wergirin ku gelê Kurd bi her ku diçe xwe birêxistin bike ji aliyê têgihiştên zanebûn û zanyarêrê û aliyê polîtîzebûnê de erkeke gelekî mezin dikeve ser milê me. Pêwîst e ku em karibin hêza xwe rêxistinê xwe hîn berfirehtir bikin, hîn xurtir bikin, tekoşînê di asta siyasî de. Ji bo demokratîzebûnê jî de bêguman ku şert û merc yên kar û xebatên siyasî zemîneke, kultureke demokrasiyê ku neyê peyda kirin, zemînê wên yasayî, avakirina civakê, perwerdeya civakê duyîwarî de ew jî yek jê dikeve roleke gelekî girîng dikeve ser parlamentoya Türkiye û siyasetmedarê Türkiye ku yasayên nû guhertina magazonê yasayên ku civakê berbe çareseriya pirs û pirsgirêka bibe ku herkes karibe bi awayekî aştiyane û demokratîk karibe bîr û raya xwe ku bîne ziman xwe karibe birêxistin bike. Ev hêla yasayî û zemîna guhertina wê ye. Di vê çerçeveyê de perwerde û daxuyaniyên ji aliyê demokratîzekirina civakê ye. Yani guhertina zihniyetê ye. Ew zihniyet da hem li tevaya Türkiye hem jî li tevaya li Bakurê Kurdistanê demokratîzebûne guhertina zihniyetê ye ku vê pirsê î de qebûl bikin ku ew jî diriya perwerdê dibe. Di vê millî jî de perwerdeyek pêwîstiya konsepta perwerdê ji bo ku civakeke aştiyane û demokratîk bêta avakirin programeke geleke berfireh ku jê re bête dîtin. Ew tiştên heta roja îro bi hest û mebesta nijadperestiyê û dijberiyê û dijminayiyê ku duî warî de gerek dawî lêbe. Avaya bêguman erkeke dikeve ser milê hemû layan. Yên ronakbîra, rewşenbîra, yên akademisyena, yê întelektûela, yê hiqûqnas û bi hemû rengî de. Ne bi taybetî jî de ragîhandina ku ji raya giştî re televizyonên, rojnameyê, medya
Bakiye evana peyvist bidin. Lê ez dixwazim di vê naberê de tiştekî bidim diyar kirin. Dema ku em di vê qonaqê de di vê demê de li medya û ragihayandina dewleta Türk ya jî li civaka Türk em lê dinerin bi hemû reng û şêwazên wê bi rastî hetana tu hêviyek an jî tu xwestinek ji wan ku bi rastî ber be bi çareseriya vê pirsê bi şêwazekî exlaqî şêwazekî demokratîk bûnê de em dûr de nabînin. Ev jî caran dibe sebebên astengiyê û dibin cê nerazîbûna hemû civaka Kurd aya hemû tişt wê Kurd bikin eger bi vî rengî em dibînin. Lê eger dewleta Türk vê pêvajoyê Banga Waziya Öcalan herarê PKK weke tasfiyê weke ku ji holê rakirin weke ku bi hemû şêwazî têkçûnekê binirxîne û bi wî rengî ku ev dewleta me ye ku me bi hemû reng û şeklên tekoşîna xwe ya jî a dewletê me besta min pê ku me dawî li tevgêra cudaxas yani ez wê dibêjim cudaxas yemek bilûcî ku li Tirkiye dibêjin eger bi wê rengî eger bi wê mebestê bi wê taktîk û polîtîka û stratejiyê nêzîkeyê bike di qenaeta min de tu wateyeke vê pevajûyê li ortê namîne. Yani eger Tirkiye dixwaze ku bi samîmiyet be û bersîva pirsên Kurd û pêngavê gelê Kurd fedekariya gelê Kurd ku bi divî warî de avêtiye ku wan bersîva wan pirsa nede wê çareseriyeke mayende û heta dikare bibe sebebê dijwartiyeke hîmin. Pêwîst e Tirkiye dev ji polîtîka xwe ji zihniyet û mentalîta xwe ye red û înkara nasname ziman hebûn coğrafya Kurd mafê gelê Kurd yê neteweyî demokratîk pêwîst e pênasiyê pê bike pêwîst e qebûl bike û li wê çerçeveyê de çareseriyeke jê re bête dîtin. Eger weke li ser mesela ku Lozanê ku red û înkara gelê Kurd ya ku di qonaxa 100 salî de berdewam bike bêguman tu wateyeke vê pêvajoyê bi tu rengî wê nemîne. Em gelek spas kirin hevalê me Ahmed Qaramûs herwiha hevsevekê kenekê Rêzdar heval Ahmed Qaramûs em gelek spas kirin. Bi rastî melgorî çil deqa jî eyer kibû deqê me jî dixetin em gelek spas kirin bûna berfirehî nirxandinê we. Spasî ve em bihêvînin tiştek dike ser. Banga waziyek min ji gelê Kurd heye. Yani ser vê mijarê münaqeşe û gengeşî û sergêjiyeke ya jî ku bi çi rengî wê tev bigerin ya jî herkes lêviya wê bi vî rengî pirsên wiha çareser nabe. Gerek her însanekî Kurd, her demokratekî Kurd, her welat parêzekî, ronak bîrek, rewşenbîrek vê pirsê wek pirsa xwe bibîne, lê bi xwedî derkeve, li civaka xwe bi xwedî, li zimanê xwe, li hebûna xwe, li avakirina civakeke demokratîk ku ev pirs û pirskirêka Kurd ya 100 salan e ku biriyên aştiyane, biriyên demokratîk û biriyê müzakere dan û stendina çareser bibe. Em hêza xwe hîn xurtir bikin, tekoşîna xwe berfirehtir bikin, demek genûye em li wê demê em bersîva vê demê tiştê ku ji me dixwaze em bûyî rengî te bigerin. Gelek spas, zor spas. Serkeftin bo we. Berê temaşevan hêjam geştin dewiya bernameya mijarek û mêvanek mêvarê me hevsevekê giştî kenekê Rêzdar Ahmed Qaramûs bû em gelek spas kirin. Heta carekê bimînin navbexîr û xweşî dema.